Birêz Îqbal dûr re çavdêrê siyasî ji Stenbolê li gel me dibe ser vê mijarê. Birêz dûr re dema baş. Bo çi Ermenistan û Azerbaycan nekarîn bi hev re vê korîdorê bi rê ve bibin û neçar man bispêrine xwedatiya wê bispêrine destê Amerîka bo dema 99 salan? Di esasê xwe de li gel Ermanistanê nikarin bi rê ve bibin. Ev ne îfadeyeke zelal e, ji ber ku Ermenistan jî di rêveberiya vî karî de heye bi awayekî nerasterast jî be, lê bandora herî girîng dê li ser dê di Amerîkayê de be. Ji ber ku tenê bi rêvebirina Ermenistanê yan jî hêzeke din ji aliyê Azerbaycanê ve nehate qebûlkirin û Azerbaycanê ev yek red dikir. Ji ber wê yekê eger mijar hate ser Amerîka her du alî û hêzên weke Îsraîl û Tirkiyeyê yên li navçeyê jî zêdetir piştevaniya vî karî dikin. Ji ber wê yekê jî li ser Amerîkayê lihevkirin hate kirin. Ji ber ku ev bûyer ne tenê ew e ku Azerbaycan û Ermenistanê peywendîdar e, hem hêzên li navçeyê û hem jî di heman demê de Amerîka û hêzên Rojava jî eleqedar dike da ku xwe ji Qefqasê bandora xwe zêde bikin. Ji ber wê yekê jî hebûna Amerîkayê tê wê wateyê ku welatek din nikare vî karî bi rê ve bibe. Baş e, derxistina Îranê ji vê rêka tranziya navçê yanî çi ziyanekê datîne li ser nifûza Îranê li wê navçê û aliyê jeopolîtîk ve çi guhertinekê çêdike? Helbet Rûsya, Îran di siberojê de bandora Çînê jî dê kêm bibe û em ber bi proseyekê wiha ve diçin. Ji ber rast e, ji ber ku ev di warê Îranê de ji ber ku li bakurê Îranê li gel hevrikên wê qadeke bandorê çêdike. Bo nimûne em dizanin Îsraîl peywendiyên wê li gel Azerbaycanê gelekî baş in û di heman demê de Amerîka piştevaniya Îsraîlê dike û heta niha ne tenê dikarî ji başûr ve wê piştevaniyê bike, ji niha û pê ve dikare ji bakur ve jî bide. Ji ber wê jî ev pêvajo dikare wiha bê şîrovekirin ku dê hevsengiyên jeopolîtîk biguherin. Ev tenê ne korîdoreke biçûk e, dikare bandorên girîng li navçeyê bike. Li aliyê din tiştekî dinya girîng heye, îmzekirina peymanê tê wê wateyê ku bûyer bi pembeyî de derbas nabe. Binêrin Rûsyayê peymaneke 49 salî li gel Rûsyayê hebû derbarê binkeyên li wê derê de yan jî Brîtanyayê li gel Ukraynayê 100 salî peymaneke serbazî heye. Ev ev girêdayî hevsengiya jeopolîtîkî ya navçeyê ye. Eger ev yek têk çû çi wateya van peymanan namîne. Ev peymana Zengezûrê jî bo Îran û Rûsyayê bandora wan kêm dike lê hevsengiyên li navçeyê jî dikare têk bide. Bo nimûne em dizanin Rûsya li Ermenîstanê di nûçeyan de derdikeve dibêje dixwaze rêveberiya Ermenîstanê biguhere lê ser neket. Lê ji niha pê ve dê Rûsya zêdetir dikare pêngavên xwe yên di vî warî de zêdetir bike. Ji ber wê jî em ê binêrin niha bûyer di berjewendiya Amerîkayê de ye û li dijî Rûsya û Çîn û Îranê ye. Lê siberojê de çi dibe em nizanin. Birêz Îqbal, rast e ev rêketin li dijî Rûsyayê de jî lê gelo Rûsya û Çîn weke Îranê heman helwêstê ye ji ber ku Îran dibê çi Rûsya hebe tê de beşdar be çi beşdar nebe em ê li dijî vê rêketinê derbikevin. Yek helwêstî heye di navbera van her sê welatan de? Niha helbet heye lê ev nayê wateyê ku nakokî di navbera wan de nînin. Helbet hevkariyek di navbera wan de heye. Em dikarin Koreya Bakur jî li vê zêde bikin. Lê Çîn û Rûsya û Rûsya û Îran di navbera wan de rûbirûbûnên berjewendiyan hene. Tişta hûn dibêjin rast e. Bi nêrîna min di nava şeş mehan de Trump û tîma wî derdora wî ew razî kirin ku Amerîka li Asyayê û li Rojhilata Navîn hevsengiya herî mezin ew e ku Rûsya, Çîn û Îran û Koreya Bakur ev hevsengî ye. Ji ber wê jî Trump êdî ji bo vê yekê razî bûye û di vî warî de van demên dawî li dijî Rûsyayê mesafe xist navbera xwe û di vê meseleya Korîdora Kafkasyayê jî kir karê xwe yê pêşîne. Ji ber wê yekê ji eger hûn bala xwe bidinê Îsraîl di vê mijarê de pê dagire. Eger hûn bala xwe bidinê peywendiyên Rûsya û Îsraîlê jî di vê navê de têk çûn. Ji ber wê jî helbet ev e. Belê Çîn, Rûsya û Îran di navbera wan de potansiyele potansiyela hevkariyekê mezin heye. Weke ku min got cudahî jî hene lê potansiyela hevkariyê jî heye. Yanî ev potansiyel dikare bibe Bibore Birêz Îqbal, ev potansiyela heyî ku di navbera Çîn û Rûsya Îranê de heye dikare bibe emrazeke dîplomatîk yan jî bêjin hevpeymaniyeke navçeyî ji bo ku vê hevpeymaniyê. Bi nêrîna min gelek gelek nabe. Zêdetir di warê serbazî de potansiyelek em behsa wê dikin ji ber ku di warê serbazî de Rûsya, Çîn û Îran Li navçeyê hem li dijî Îsraîlê û hem li dijî planên Amerîkayê dikarin hinekî asteng bikin. Lê di warê dîplomatîk de me dît ku ev yek nîne. Bo nimûne bi saya Çînê, Îran û Erebîstana Siûdî sala borî hinekî nêzîk bibûn. Lê di encam de piştî ku Îsraîlê li Îranê de ev yek ji wê re nebû asteng. Mixabin bandora dîplomatîk di vê pêvajoyê de ne gelekî girîng e. Niha Hêza konkretî zêdetir derdikeve pêş. Ji ber wê yekê jî di warê dîplomatîk de sûdeke zêde nagihîne Îranê. Birêz her bo Îranê yanî ya ku niha radestê Amerîka hatiye kirin bijin korîdora Zengezûrê çi bandorekê li ser rola transîtiya Îranê li Qafqazya bi taybetî li rêka Bakur-Başûr de çêdike? Ya yekem di warê madî de Îran winda dike ji ber ku heta niha ji Tirkiyê ew barhilgirên diçûn ji ser Îranê diçûn lê ji niha pê ve derbas nabin. Ev windahiyeke madî ye lê di warê siyasî de jî bandora Îranê li Qafqasya kêm dibe. Azerbaycan wekî gefeke potansiyel zêdetir ji bo Îranê derdikeve pêş. Peywendiyên Ermenistan û Îranê xirab nebûn lê piştî vê yekê dê di navbera wan de jî sarbûnek çêbibe. Bandora Îsraîlê dê li Qafqasyayê zêde bibe. Di vî warî de ev jî girîng e, bandora Tirkiyê jî dê li wê derê zêde bibe û bi taybetî pisporên Kurd yên siyasetê dibêjin, Tirkiye li gel Amerîka, Îsraîlê di peywendiyên wan de tenê li ser Rojhilata Navîn tên nirxandin. Lê em îro dibînin ku Tirkiye hem Îsraîl hem jî ji bo Amerîkayê girîngiya wê ne tenê derbarê Rojhilata Navîn e, li Qefqasyayê jî heye. Ji ber wê yekê jî bi asanî Rojhilatî nikarin dest ji Tirkiyê berdin û hevkariyeke wiha heye. Îsraîl jî heye. Binêrin Îsraîl jî li Kafkasya û Orta Asyayê pêwîstî bi Tirkiyê heye li ser Azerbaycanê. Ji ber wê jî ev hemû hem bo Îranê xirab e, derdora Îranê hate dorpêçkirin, ji bo Rûsyayê jî gelekî metirsîdar e û wê asteng dike dibe ku ev yek bandorek nerênî li peywendiyên Rûsya û Tirkiyê jî bike. Tirkiye gelekî girîngî dida bi vê korîdora Zengezûrê bi taybetî hewl dida ku bikeve destê Azerbaycanê. Çi ziyanekê wê niha bo Tirkiye bi xwe heye? Ji bo Tirkiyê ti zerereke zêde nîne, berova jî wê yekê ji bo Tirkiyê wekî bêjin senteza îslamî ya Tirkiyê û siyaseta wê ya nerîtî ev yek li gor wê guncav e. Ne tenê li Rojhilata Navîn ji Qafqasya heta Asyaya Navîn dixwaze bandora xwe zêde bike. Ev bo Tirkiyê avantajek e bi nêrîna min. Ev ji bo Tirkiyê destkeftek e. Ji xwe eger rola Tirkiyê di vî karî de nebûya ne Paşînyan ne jî Aliyev. Bi tena serê xwe li gel Washingtonê hel nedikirin. Ji xwe çapemeniya Rûsyayê dibêjin ev yek piştî civîna Paşînyan û Erdogan ya li Tirkiyê pêk hat. Ji ber wê jî helbet Tirkiye heta niha tenê li ser welatên Azerbaycanê û welatên Asyayê yên Tirk bandora xwe li wan deveran dikir. Lê niha Azerbaycan jî ketiye navberê. Baş e, axir pirsyar birêz Dûre, niha tu Îran ji wî alî ve hate derxistin û goşegîrkirin. Ev ê bibe sedem ku Îran di helwêstên xwe li hemberî Azerbaycan, Tirkiye, Herêma Kurdistanê, Iraq û Pakistanê de guhertinekê çêbike ji bo ku vî milî de jî nekeve nav goşegîriyê? Helbet li Îran tê tengavkirin, her ku tê tengavkirin jî zêdetir tund dibe, pêngavên leşkerî û bêhevsengî dikare bike. Di vî warî de ji ber ku Îran di wê zanebûnê de ye ku her ku diçe tê tengavkirin. Ji ber wê jî hêza wê tenê bo bo Kurdan û Herêma Kurdistanê têr dike, dikare mudaxaleyên cidî li wê derê bike. Ji ber wê jî weke ji bo ku guneha xwe derxwe Herêma Kurdistanê hinek alozî derkevin. Weke ku hûn dizanin li navçeyê hinek hevsengî têne guhertin, gelek tişt Amajeyên girîng didin ku bo nimûne pêngavên li Rojava û li Sûriyê dê çawa bin girêdayî wê ne lê Îran her ku diçe tengav dike dibe ku êşa vê jî ji Kurdan derbixe weke teorîk ez vê dibêjim. Gelek spas dikim bo beşdarbûna we, spas bo birêz Îqbal Dûr re çavdêrê siyasî li Stenbolê li gel me bû. Her bijîn.